Silav ji bo te, min beriya vê hinekî qal kir got bi boneya çarê Nîsanê Jineolojî çalakiyekê li dar dixe. Lê dixwazim nas bikim çalakiya wan bi çi rengî ye û li ku tê li dar xistin. Belê birêtan de baş ji bo te ji bo hemû temaşevana bi boneya çarê Nîsanê ku ji destpêka meha Nîsanê de gelek çalakî li kantona Firatê hatin li darxistin li pîrozbahiyên ku hatin darxistin her wiha çandiniya daran li gelek deverên kantonê û her Herî dawî jî ku di roja rojbûna Rêber Apo de çarê Nîsanê de ku şahiyekî navendî hate lidarxistin ku pîrozbahî hat lidarxistin lê hîna jî ev yek berdewam dike ku heya roja îro jî hîn çalakiyên cûr be cûr têne lidarxistin ji bo pîrozbahiya pîrozkirina rojbûna Rêber Apo ya çarê Nîsanê wekû we behs kir îro jî ji xwe Niha çalakiyek li vê derê li Navenda Çand û Hunera Baqî Xido tê lidarxistin ji aliyê Navenda Jineolojî a Kantona Firatê ve ku bi civakeke helbest helbestvanan wê çarê Nîsanê pîroz bikin ku li gorî agahiyê me ku wê şeş helbestvan li vê derê amade bibin helbestên xwe ji bo haziran bixwînin her wiha wê çalakiyên hunerî wekî din jî wê hebin bi ji bo ku ev yek ji bo Rojbûna Rêber Apo were pîrozkirin. Wek ku hûn dîmena de jî dibînin niha li vê derê hîna çalakiyê dest pê nekiriye ku niha di van kîliyan de jinên ku yên Kobanê niha berê xwe didin li vê derê kombûna jinan li vê derê çêdibe ku dest bi çalakiya em bêjin wer pîrozbahiyê were kirin ku dest bi civata helbestan bibe li helbestan guhdarî bikin û bi hev re Careke din çarê Nîsanê pîroz bikin. Ji bo bêhtir em derbarî vê bernameyê de nas bikin, vê çalakiyê de nas bikin. Niha li kêlek me Sedîqa Xilo amade ye. Heva Sedîqa me kerem bikin vê derê. Çarê Nîsanê carek din li we pîroz dikin. Yani we îro çalakiyekê civata helbestan darxistiye. Li vê derê wê gelek helbest werin xwendin. Em dixwazin bêhtir vê çalakiya we em nas bikin, wê bernameyê wê çi be, wê bi çi rengî be. Helbestvanên hane ku tevlî vê dibin helbestê xwe bixwînin kî ne ye? Destpêkê em jî wek jineolojiya, wek jin ev roj bi rastî ji bo me pir pîroz e û ji bo jinê cîhanê bi giştî em pîroz û mibarek dikine. Yenî me xwest em wek jineolojiya hîro ev çalakî li dar xînine. Ji bo danasînî Serok Apo bi rengekî din em bidine. Yanî xeyrî meşane, xeyrî meselan kom xebatan bi rengekî hunerî, bi rengekî çandî em danasînî Serok bidine. Kêlekî vê yekê jî em bijin vir derbase bernameyê me bibin. Bernameyê me bi giştî teqrîben em kanin bîjine helbest werine gotin û beşek hunerî. Helbestê me jî bi giştî ser serok, ser jiyanê serok, berxwedanî serok ê kiriye û kêlekî vê jî berhemî berxwedanî serok û fikrî û felsefe serok. Hîç ku em hîro wek jin vir rûnişîne, em çalakî dikine, em xwe îsbat bikine û bi rengî jin me xwest em ev yekê derbas kine. Ji ber vê yekê helbestvanê me bi giştî ciwan in, jinê ciwan. Bi giştî em karin bîjin ne nivîsî destî wan e, tebîrî wan ser serok yanî xwestin ew ev ciwanan jiyanî serok bi rê helbestan were naskirin û were danesîn. Kêlekî vê jî beşekî hunerî heye ev jî beş ser wetayî çarî nîsanê stran werine gotin ser berxwedanî serok û ser rewşê jin piştî şoreşê jin Piştî serok hate naskirin. Yanî bi awayekî hunerî hûn dixwazin bi rêya helbest û huner behsa Rêbertî bikin û her wiha jiyana wî berxwedanên ku daye meşandin û roja rojbûna wî bi bîr bînin. Yanî ez dixwazim vê jî ji we nas bikin. Yanî te jî behsa girîngiya rojbûna Rêber Apo çarê Nîsanê wek jin bi taybet kir. Ez dixwazim vê bêhtir ji we nas bikim. Yanî hûn wek jin wateya çarê Nîsanê ji bo we çi ye? Yanî hûn dema dibêjin çarê Nîsanê rojbûna Rêber Apo hûn wek jin yanî çi hestê jiyan dikin û wateya wê ji bo we çi ye? Bi rastî yanî dema em bîjine çarê Nîsanê bi taybet rojbûnê Serok kêlekî vê jî em wek şexsê me wek jin hîro em Rojava jiyan dikine ev rojbûn ji bo me ye jî. Yanî rojbûnê Serok milekî rojbûnê me em wek jin bi milekî. Yanî eger ev roj bû nebîye em jî wek jin em nedibûn. Yanî tinebûn bibne, em ew tine bibne. Yanî me xwe nas kir, me hebûnê xwe nas kir, wek jin me xwe îsbat kir, bi ev rojbûn me xwe îsbat kiriye. Yanî lewle serok, lewle jiyanê serok, lewle fikr û felsefe serok û netewa demokratîk î hîro ser erdil waqe yanî tê meşandin, kêlekî vê jî em wek jin bi giştî tine bibne. Belê gelek spas dikin ji bo we û carek din çarê Nîsanê rojbûna Rêber Apo em li we pîroz dikin û serkeftinê di xebatê we de dixwazin. Spas dikin. Belê Bêrîtan derbarê çalakiya ku di van kêliyên pêş me de wê were lidarxistin ku ew jî civakeke helbestan e ku bi riya helbest û hunerê wê çarê Nîsanê carek din li vir ji alî navenda jineolojî de wê were pîrozkirin. Wekû Pişme ji tê xuyakirin a hêdî hêdî jin berê xwe didin eywana Navenda Çand û Hunerê ya Baqî Xudo ku li vê derê di van kêliyên pêş de wê dest bi çalakiyê bê dest bi xwendina helbestan bibe. Tişta me dikaribû em wara parve bikin ev. Gelek spas dikin nûçegihanê me Mihemed Mistefa ku te jî bi vî awayî dikarîbû van agahiyan di warê çalakiyê de li gel me û li gel bîneran parve bike. Malî ava.